Li Midyata Mêrdînê pêşbaziya xwendina kitêban organize kirin xwendekarên dibistana seretayî û navîn ketin pêşbazî armanc ew e ku xwendekar hînê xwendina kitêban bibin. Li ser maseya pirtûkxaneyê rêzbûne bi hevre pirtûkan dixwînin. Li Midyata Mêrdînê li gundê Heleqê rêvebiriyên dibistana seretayî û navîn pêşbaziya pirtûkan organize kirin. Wê yê birinci wê bisiklet nedêwa, îdeyê dewa wê tablet tê dêwa, yê siyaj wê akıllı saat nadêwa. Bi sedan xwendekarên dibistana seretayî û navîn ketin pêşbaziyê. Müdürüm Ali Hoca yarışma kık vede çekiriyor ser Portugal öğrencime Troy'un ve piştira ve yarışma köçebi. Arı hem bu yarışmacı hem bu maçı zahkan çebu çünkü hem hediye istenin hem hızlı geliştirmişken. Yarışma çekirin, mutluyum. Hem hediye edineme hem de okumama gelişmiş ve Diyariyên pêşbaziyê jî hene. em buna yarışmam kitap xwînin wê müdüreme hediye dêma. Em gelkî hikaye xwînin, mealmê bi hikaye bixwînin. Em jê me buna hikaye xwînin, em kevne yarışmaya da. Armanca pêşbaziya ew e ku xwendekar hînê xwendina pirtûkan bibin. Müdüriye perwerdeyeke Semsurê di çarçoveya model